ولكنكم غدا ستكونون أعمدة الوطن. هؤلاء الطلاب هن المنارة المستقبل. هو ev xwendekar ronahîya paşerojê ne û ew veberhênana li ber birabûna Sûriyê û avakirina wê ve ne. شيء يعني شيء مشرف جدا وشيء يدعو. Birastî ev tiştekî gelekî birûmet e û gelekî teşwîq dike ku mirov çav li vê nimûneya zindî bike. Da ku nixên bajarokên zanîngehê û saziyên wê vegerîne, da ku bi îzna Xwedayê mezin bibin ronahiya zanistê. Em îro di rojên dawî yên meha pîroz de li ser sifeya iftarê kombûn. Çalakî ji aliyê yekîşkomeleyên civaka sivîl ve bi hevkariya rêveriya bajarokê zanîngeha Şamê hat organîzekirin. Wekî me dît, zêdetirî 2000 xwendekar amade bûn û beşdarî ji Wezareta Xwendina Bilind, Wezareta Rêveberiya Xwecihî û Jîngehê û hejmarek sendîkayên li Şamê hebû. Ev destpêşxeriyekê xweş bû ku her kes li hev kom bibe, bi taybetî ku ezmûn vê hefteyê bi dawî bûn. û hinek xwendekar hîn jî li bajarokê zanîngehê bûn, lewma em îro bi wan re li ser fitarê kom bûn. Hewlên rêxer û rêveriya bajarokê zanîngehê ji bo vê hevdîtinê cihê spasiyê ne. îro komek wezîr beşdarî çalakiyê bûn, wezîrê xwendina bilind amade bû, herwa komek şêwirmendên wezîran. Wezîrê rêveberiya Xwecihî û Jîngehê jî amade bû. Nûnerên Wezareta Çandê û Wezareta Ewqafê jî hatin, hebûna vê komê nîşana girîngîdana wan bi mijara xwendekaran e. Tiştê ku ew teşwîq kirin ku beşdarî fitarê bibin ew bû ku li bajarokê zanîngehê hat lidarxistin ku hevdîtinek bi xwendekaran ve ye. Hesta wana ku paşeroj bi rastî ji van xwendekaran dest pê dike. Ev destpêşxeriyek ji komeleya me bû wek rêzgirtinek ji bo xwendekaran re di vê atmosfera Remezanê de. Çalakî stranên olî û vê atmosfera xweş li xwe digir da ku fitarekê komî ya di vê astê de were lidarxistin. Helbet ev yekem çalakiya me ye û armanca me ew e ku bibe destpêşveriyek ji bo vekirina konxebatan di pêşerojê de. Li gel xwendekarên zanîngeha Şamê û zanîngehên din ji bo pêşxistina performansa xwendekaran û vekirina hişê wan li hember projeyên avaker. Teşwîqkirina ciwan û xwendekaran û hewdana veguhastina tecrübeyê ji derve bo hundir û hewdana bilindkirina fikra ciwanî. Pêwîst e em ji wê qalîkê ku 14 salin têde girtî mane derkevin. Xaleke gelekî girîng heye, ew jî ew e ku astengiyeke mezin û qutbûnek di navbera kesên niha li derve dijîn. û yên li hundir dijîn û hikûmeta Sûriyê bi kadroyên xwe yên nû re hebû. Em îro ji bo vê hevdîtinê û vê êvarê û vê fitara komî hatin vexwendin. Hevdîtinekê xweş bû û bi amadebûna wan valahiya di navbera me û berpirsan de kêm kir. Beşdariya berpirsan û hikûmetê hebû em li ser hema sifreya xwarinê bûn. Bi rastî atmosfera hevaltî, hezkirin, xwendekarî û komî bû.